Belê biburin temaşevanên hêja ev axaftinên berêz Mihemed Îsmaîl yê taybet bûn bi civatê wan li Hewlêrê ku civata Desteya Serkirdayetiya Encumena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê û nûnerên ENKSê di nava Îtîlafê de her wisa endamên Komîta Peywendiyên Derve ya ENKSê ku sê roj in li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê civînan li dar dixin. Wekû berêz Mihemed Îsmaîl jî niha axivî û got ku di civatê wan civateke normal e, dê li ser hemî pirsgirêkên di nava ENKSê de gotûbêj bikin, bi taybetî behsa mijara peywendiya ENKSê û Îtîlafê, her wiha pêşhateyên herî dawî jî û ew bi hev re civiyan li Hewlêrê da ku nirînên xwe ji nêzîk ve nas bikin. Sebaretî helwesta berêz Mihemed Îsmaîl ji derbasbûna wan mêlîsiyên bi ser rejîma Esed ve ji bo Efrîna Rojavayê Kurdistanê lêdwanek taybet dayî arkê, em bi hev re li wê lêdwanê guhdarî bikin. Em mesela Efrînê bi rastî tengavîkî zor hat ser miletê me. Ji destê werdana Tirkiyê û alîkariya hêzên bi navê Artêşa Azad, kiryarên PYD'ê û tengaviya ku li ser miletê me de anî û û guhişt ev devera he û taliyê jî vêca rêkeftinê li vî alî li vî alî Ew rêkeftinê heta mesleha miletê me tê tune. Metirsîk me heye ku Encûmen Niştîmanî Kurdî ji bo derbaskirina mîlîşiyata. Mîlîşiyatê gine bê qanûn û bê yasa û kes ser û birê wan nizane ew ya wê zehmetî bîn ser welatiyê me û em gelkî di vê dilgiran in û em nîgeran in ev mîlîşiyatê ku têkevin mintîqa Efrînê ev ya Tu mesleha miletê me tê de nîne û ev ya tiştekî em em ê îtîsalata gel aliyên navdewletî bikin ge karibin bi zû vê kêşeya he çareser bibe û ev tengaviya ser milet.